Li gel dengdana li ser vegerandina mal û milkê xelkê û dîsan birgeya hemwarkirina dengdana bi hemwarkirina yasa bûdceyê Doktor Cemal li gel me ye. Doktor Yim xêr hatin gelek spas bi hev ez zanim li defa we gelek qerebalix e. Bila li destpêkê ji dengdana li ser vegerandina mal û milkê xelkê dest pê bikem. Bi çi şêwazî deng hatiye dan? Heşt biryar hatine hilweşandin yên Meclis Qiyadeti Thewre 12 yan jî 20. Tu şê vê zanyariyê bo me tekîd bikey? Belê zor spas silavet Xwedê li te û hemî bîner û bîserêt Rûdaw bin. Pîroz baye li xelkê xwe dikeyn taybetî evêt erdêt wan hatîne dagîrkirin wextî da bi hindek biryarêt Meclis Qiyadete Tewra ya Be'siya evroke ew biryar zorîna wan hatine helweşandin. Ev e dê taban êkiş sê bijarda yê li beramber hikûmetê bo vî xelkî biketin. Yan dê milket wan wekî milk dê bo zivrînêtin yan jî dê tewîzê de tê eger hindek yani xelkekî destê xwe danavîte ser û vêgavkê neşên ew ê dî bikin. Hindek milkê diyet heyn evêt ku boyne beşek ji dam û dezgehêt hikûmetê mefroza ewan jî rêkek biçîtê. Taban ew beşek nermatiyek ya tê de hatiye kirin. Ya siyê ev ye ku bedîl eger bo bête dabînkirin eger erdek hatbîte karînan û neşên bizivirînin bo xwedana. Bi şêweyekê giştî yasayeke Destpêka rastvekirina hindek pêngavêt zorêt şaş in ku bêne rastvekirin wek pêngav pêngaveka geleka muhîm bû. Hêvî dikeyn yanî pêngavê dahatî bên ew beşêt mayî jî tê de bêne rastvekirin. Baş e. Çi behsê erdên Wezareta Bergiriyê çawa hatiye kirin, çawa reftar gel tête kirin eger te bes ew ji gudwan berî em çîne ser meseleya bûdceyê diktor? Eger walla pisyarê dubareke ve Ez dibêjim bû meseleya erdên ku Wezareta Berevaniyê gotiye nû ke erdên min in nemayne mafê Wezareta Darayî. Divêt ez ji xelkî werbigirim. Taybet li hindek taxan ku xelkî xanî jî li ser ava kirine. Bi wan tiştek hatiye gotin? Ew dê ênejik cuda kirin me ew du beş in. Beşekê hey ku wezaretê bi karî nayîn, beşekê hey ku xelkekî xanî serava kirîn. Evê xelkekî xanî serava kirîn êk ji du bijar dane. Andê erdê zivirînê andê tewîzê de tin. Eva dî nermatiyek ya tê de hey ku her erdekê muessese ka hikûmetê bi kar înay. Mefroz ew e ew yasa li ser bêne cêbecêkirin evêt ku her erdekê hawlatiyekî hikûmet temlîkê diketin miqabilî wê mefroza tewîzê bide tê. Baş e doktor li ser dengdana bi hemwara yasa bûdceyê xala 12 bi taybetî hate tecîl kirin ji birga yekê bo birga pêncê. Ev rûke parleman dê dengî li ser ew ê hemwarê jî det? Nexêr ew tê perî û cihê daxê ye ew babet bi dîmayîk hat celsa evrike da çimku îlana helgirtina celsê hate kirin. Mana wê ew hevîr dê hêşta avê vexotin taybetî ku hikûmet bi xwe şilayekî ve îsrarê li ser deqê xwe dike tu şilayê dî jî ve deqekê muqtereh yê zêde kirî. Yanî çawa? Berî nûke deqek hebû ji du birga pê dihat. Birgayekê digotî tedîla têçûyê derêxistin û veguhastina gazê ji wê bihayê hatiye danan budce 2023 de bo 16 dolara heta li cineka pispor tête çêkirin bi razîbûna her du wezareta. Birga duwê digotî Eger tu wî mawê danay da ku şeş heyv negehiştine çi rêkkeftina li razîbûn ser çi lijnê pisporê dewlî wê gavkê wezareta naftê dê pêngavê havêjtin. Li vê rêviya destkariyê tê de bikin û destkariyek tê de kiribû. Hikûmetê ew destkariya wa tê de kirî red kir bes heman wextî de gotî eger hewe divêtin tiştekî lê zêde kin bo me evî deqî lê zêde kin. Taban ew deq dest û pêt herêmê bi hemî şikla ve dê girêdetin. Hemî gaza navxwe, gaza yanî wek xaz û wek gaz li gel ewa tê tevkarînan hemî dê zivirîtin destê hikûmetê de. Heta nûke taban hikûmeta herêmê vê razî nîne. Ev babete dê te gengeşekirin û eger bîra te bêtin me ev sohbete kir û me gotî bi zehmet yasa budcê bi rê ve biçîtin çunku dest gelekê têne têda û muzayedatê hilbijartina jî yê daxil bûn. Baş e. Doktor yanî em bijîn te got ev hevîre dê gelek avê vexwit. Yanî heta kengî pêşbînî dikin teexîr bibîtin. Di demekî de Lijna Darayî deng daye evî Nasî û çûye nav perlemanê de. Careka dî hîn dibêjin piştî evan têbîniyên hikûmetê û daxwaziyên wê nî dê zivrî te ve bo komîteya darayî yan jî layenê wê yasayî yê çawa ye doktor? Dîtina min ev e vê bibîte rêkeftina siyasî û ez daxwaz kem bi resmî ku hikûmeta herêmê li bilindtirîn ast bête ser xetî çunku eger pê nepîviya perlemanî ve ka perlemanî çawa li 2023 rêkeftina her du hikûmeta pek xist û rêkeftineka yanî hindek deqêdî kirine di budcê de û bi rê ve çû em tirsên heman sînaryo dubare bibîte ve paşî wê gavkê dê giran ser Yani hemiya rawestîtin. Yani doktor nûke çawa ye? Bêje min ev hemware nûke de çi bi serê wê hêtin? Nûke li parlemaniye. Rojek bo hatiye danan dengî li ser biden, dê zivrî te ve komîteya darayî, diş te ve def hikûmetê, diş yani de çi lê hêt? Bi nav bi nav dê zivrîte komîta darayî bes nave rok da nexêr ne komîta darayî ye belko layanên siyasî ne çunku layanên siyasî ew destkariya tê da kirî û hikûmetê bersiva layanên siyasiyê day ne bersiva lijna darayî lijna darayî ya xwe yekla kirî û dengê li ser wî deqê day bes ew deqê wa dengê li ser day احتمالا yani hikûmet xwe jî ya yani ya razî nîne û bo melumatê cenabê te ev deqê hatine mixtereh kirin ji lijna darayî jî ne bes endamê lijna darayî belko hindek endam perlemanê yê fraksiyoneka nî yan grûpekê niyê çêbûy dibêjinê kombona endam perlemanê Wesat û Cinûbî ev e êşûl dikin ser hindê ku îstîxlala vî babetî bikin hindek tiştê xwe jî daxil kin. Ew te'dîla hatiye kirin bin fişarê wanî hatiye kirin. Yani doktor hîn dibêjin pêdiye Hewlêr û Bexda rek bikevin rêkkeftineka siyasî. Divêtin li ser çi rek bikevin û nûke şandeka wezareta darayî ya li Hewlêrê di ew li ser çi dîvçûneken dîvçûna di şûlê wa çi bît? Carê me eve du babetê cida ne. Me ya heye şandê Wezareta Darayî hîç eleqe bi te'dîla muwazenê ve nîne. Çunku bi te'dîla muwazenê ya girêdaya bi Wezareta Naftê ve bi deqeke Wezareta Naftê ya daxwaz kirî û Encûmenê Wezîran ya daxwaz kirî. Ew ê li herêmê ew dê in yanî axir jimara fermanber û moçexor û xanenişîn û Li gel wî seqfê parey yê dîmahîkê ew dê bi hindê dihatîn ku wî parey tehdîd ken da ji vêrê ve ya sabit bîtin kan dê çendê den û li gel dahatê navxwe ka dê çawa êne hesabkirin û êne radestkirin ew babetekê cida ye. Eva vê gavkê babet yê ketiyet zawiyeka berteng da yani tu dizanî ku Hikûmetê deqek firê kiribû mucerred te'dîla têçû û veguhastinê gazê bû. Vê gavkê hindek tiştê diyê hatîne nav da. Ew tiştê hatîne nav da ne cihê wan muwazene ye û ne dê bi rêka deqekî li perlemanî dê te çareserkirin dîtina me. Dîtina me hindek ji wan babeta digirêdayîne bi teşrî'kirina qanûna Gaz û xazê li dewleta Iraqê ew tiştê di wêrê de êne rêkxistin ne dê li muwazenê de êne rêkxistin. Yanî nûke doktor min vêt ez vê bizanim. Di demekî de rêkeftin nîne, di demekî de şandeka li vêrê bi merc Wezareta Darayî ya gotî dê mûçê heyva ê kinêrim. Min divê dibizanim wê demî bo xelkî gireyeke ev girêye hêşta mueqettir lê hat mûçe dê hêşta teexîr bît. Bi dîtina min eger hikûmet mîhenî şûlketin ya Bexda mefrûza mûçe texîr nebîtin çunku mûçey çi eleqete bi teşrî'a muwazenê ve nîne gîro bîtin. Zî bête kirin eslan nebîtin budce me ya hey et qanûna îdara malî de eger muwazene bi rê ve neçû hikûmet wê gavkê dê çîte li ser ê sistemê êk li ser 12 bo sarifkirina budce teşxîlî mûçe êk ji wan tiştane evêt naête rawestandin û naête girêdan bi hîç yasayekê ve ku bête teşrîhkirin an nayête teşrîhkirin. Baş e. Ev Herêma Kurdistanê daxwast ketin beşa bûdceyê ye, pişka wê ji bûdceyê ye, nemaye bi tenê meseleya mûçeyê. Dê çawa ev daxwaziya Herêma Kurdistanê di nava cedawil yan jî xişteyên bûdceyê de cihê wê bihête kirin doktor? طبعا ev babete tu dizanî aloz e û çend tişt pê ve digirêdayne. Herêm wekî budce kamil daxwaz ketin. Mefroza wekî em nabêjin hiqûq û wacîbat in, warîdat in û mesarîf in. Yanî muwazene ji çi pêk têtin? Du beş e eger tu her muwazeneka dinyayê tu vekey. Ji layekî ve beşê ewil dê bêjte te warîdatê dewletê, beşê duwê dê bêjtin mesrûfatê muwazenê vê muwazenê. Lewa Bexdad bêjîtin eger te muwazena xwe kamil divêtin wekî her wehdeka diya îdarî dev min mefrûz e tu dahatêt min jî kamil radestî me bikey. Ev e heta nûke ev cedeliyeyek la nebûye û dîtina min hikûmeta herêmê li gel Bexda Vê di vî babetî êkla ketin da xelkê me jî şilakî ve mirtah bîtin û da ew jî bikevîte ser sikê şolêt wên yê dî yanî bi rê ve biçin nemîn newsa hilawîstî. Baş e Doktor nûke çarenivîs neya diyar e yê evê proje yasayê yan jî ya hemwarê. Hîn pêşbîniya çi dikin? Nafta Herêma Kurdistanê bi tenê hemwar e. Şîe behsê daxwaziyên parêzgehên xwe dikin. Yanî nûke bi tenê ev hemware dê mîn te di nava projeyasa budceyê de yan jî dê hindek xalên dî ser hê ne zêdekirin? Nûke du curê daxwaziyayê hene. Daxwaziyeke heye hindek endam parlemana ku divên madê çardê jî bigurin davşên hindek teyînata bikin. Ew carê nekiriye di nav vî deqê licna darayî hazir kirî. Deqê licna darayî hazir kirî û hindek hatîn û beşdar bûn di wê danîştinê de. Ew deqe eva ku Destwerdaneka zêdeyî zêdetirî ji wê ewa hikûmetê daxwaz kirî û viyayî çareseriya kêşeyekê navbeyna her du hikûmeta da pê biketin. Babetê destpêkirina hinartina gaza herêmê ya zêdetir lê kirî. Ew zêdetir ne lê kirinê arîşeyê bo Somoyê çêkirîn û bo warîdatê hikûmetê jî çêkirîn heta ya îtîhadî. Lewa hikûmetê deqekê diyê firê kirî. Ya ji dîtina xwe bi tenê ve ya sehkiriye ku warîdatê hikûmeta îtîhadî zêde ket. Yanî çi gotiye? Yê gotiye eger hîndê guhorînekê lê bikin dê lêken bila ev guhorîne bîtin. Ew guhorîn xizmeta hikûmeta Bexda pitir diketin şiya herêmê bi şêweyekê giştî. Lewa ez bêjim vê hikûmeta Ya herêmê el bilindtirîn az bête serxetî, çunku hola perlemanî me çi zeman nîne dê deqê êkê bi rêve çît, evê ewil ji hikûmetê hatî behsî 16 dolara bi tenê diketin û bête tedîlkirin. Heger ew bi rêve neçû, yê dî vê gavkê dê dengdan serwiyê te kirin û bi dîtina min dê zorînê jî înîtin. Gelek spas biha birêz Doktor Cemal Koçer endamê Komîteya Darayî ya Parlemana Iraqê tu ji nav parlemanê li gel min bûy. Gelek spas bo zanyarî û şiroveyên hewa.